Merheba bînerên hêja, îro di bernameyek din de bi mêvanekî din re em dîsal pêşberî we ne. Mêvanê min ê îro çêker Egîd Firat e. Egîd bi xêr hatî. Spas dikim mamoste. Mala we. Çawa derbas bû mesele çêkerî û sînema û huner? Ewil ez spas dikim ji bo vexwendina me û pîroz bê li ser Nûçe TV li tevahî medyaya Kurdî û dinyayê jî. Mesela çêkeriyê û yanî esas bi îşevê dest pê kir çêkeriya min. Lê berî wê pêvajoyek hebû, berî ku Deniz hem derhênerê me hem serlîstikvanê me Deniz Deno yan jî bi navê ku tê naskirin. Ka ew bikim mesela ez dixwazim vê hîn bibim. Tim wexta ku em dipirsin dibêje îşev û min got ma ne du hebê cuda ne. Belê du rêze filmê şev cuda ne. Yani em nav em nav hev ne kîjan a serî bû? Ya serî îşev. Îşev bû. Belê îşev jî du sezon in ne sezonek e. Du sezonek û nîv jî ez dikarim bêjim me dawî me sê çar beş ceribandin weke sezona sêyan me danibû ber xwe lê nîvê ma hingî kom belav bû. Lê îşev du sezon in, bi giştî 16 beş in. Lê min got jî bi serê xwe sezonek û 13 beş rêzefîlmê şev cuda ne. We tev li Batmanê kişandin yan? E, yanî car caran em derdiketin cihê cuda jî, bajaran û herêmê cuda li gor ez bêjim pêwîstiya tekstê û xwesteka derhêner. Lê bi giştî cihê me navend Batman bû. Yanî wekî sîtkomekê? E, nîv sîtkom, nîv sîtkom bêje yanî. Yani karekî rastî jî hinekî ji derve di wexta ku meriv lê dinêre pir hêsan xuya dike. Lê ez dixwazim tu ji aliyê hundir ve hinekî vebêjim. Yanî bi rastî ji xwe ez bêjim karê hêsan hema bêje nîne. Bi min ti karê hêsan tune. Yanî xweşiya wê heye ku em karin bêjin xweşiya van kar bi qasî zehmetiyê wê xweşiya wê jî heye. Demê me xweş derbas dibin. Lê bi giştî ji xwe di wê pêvajoya rêzefîlm de zehmetiyên hemî beşên rêzefîlm hebûn. Zehmetiyên derhênerê dîmen jî hebû, çêker jî hebû, derhêner jî û lîstikvan jî tev bi giştî zehmetiyê va tişta bû ku derfet kêm bin mixabin zehmetî hê bêtir dibin. Yanî ez behsa îşevê bikim ez wextê ez tevlî îşevê bûm wek çêker ji xwe sezonek hatibû kişandin. Sezonek bi derfetê gelek xirab de mixabin hatibû kişandin. Yanî ku deng ez bêjim bi telefona qeyd kiribûn. Gelek dîmen hevdî nedigirtin lê şert û merc ew bûn û di wan şertên giran de tiştê baş çêkiribûn. Sezona du ez wek çêker tevlî bûm tabî bi rengê xwe ez jî tevlî bûm. Min jî min di çarçoveya ku ez karibim çi lê zêde kim min jî bûye wayî ez jî tevgeriya min hevalê dî lê zêde kirin weke ew kadroya me ya piçûk me piçekê dî mezintin kir û me piçekî me xwest em bi wek sazîbûn tev bigerin. Îşevê de yanî em bêjin wek me xwest em wek sazî tev bigerin lê ne saziyeke fermî yanî wek kolektîf em çend heval bûn hevalên ku em hin naskiriyê hev jî bûn wek naskirî bûne biyolojîk û hin kes hevalê me yê nêz ji derve ji bajarê dîn ku ez bêjim şert û mercê me hev digirtin em karibûn pêvajoyekî bi hevdî re derbas bikin weke malbat jî kolektîf û em karekî ji derxin. Îşev sezona duyem wisa bû û em ketinê me ji xwe re sponsor dîtin kesên ku tenê sponsor ne hêla aborî de kesên ku ez bêjim xanî jî dane me ji bo keşanê alîkarî me ji wa jî dixwest kamera jî an jî hin saziyê me teknîk bûye awayê ku me ji derdorê alîkarî xwest me sezona duyem ya îşevê kişand lê zehmet bû bi rastî zehmet bû yanî weke her karî ew pêvajoyê jî zehmet bû. Yanî ji ber ku kesên rûyên nas bûn jî yanî Deniz nav de bû Erdal, Bahoz. Ji xwe te jî ew ke de çekeriye û komiser bû. Karakterekî ne baş digot ew dabûne min. Weke polîs tek adam kurtasî ji ber digotin yani hemî temsiliyeta fermiyetê hema bêje ez bûm. Ji gardiyan, dozger, polîs û hema. Tu wexta anha her du rêzefîlman didi ber hev, Migo û Îşev. Yanî li gor te kîjan gihîşt bêhtir gihîşt armanca xwe nav milet de? Yanî erê nav milet de Îşev bêhtir gihîşt armanca xwe tevî ku me wisa hêvî nedikir. Yanî çawa me wilo hêvî nedikir? Me ji ber ku derfetê me yê Migoyê çêtir bûn wextê me Migo kişand. Ji ber ku îşev ji xwe îspatkirina wê tiştê bû ku heta Erdal Qeya derket ez bêjim wek Baqî bi karakterê wî. Piçekî dî hat naskirin an jî Deno piçekî dî bi awayî profesyonel ji dinyaya Vine û tişta Reelsa Instagramê derket piçekî li ber kameraya profesyonel û hevalê dî her wisa hevalê jin. Migoyê de ew derfetê me hebûn. Êdî hatibû îspatkirin Erdal Qeyek heye, Deniz heye, Gulan heye, Rozerîn heye, Bahoz heye. Weke karakterên serlîstikvan ez dibêjim. Lê mixabin ji ber carna ew îşte ew profesyonelî ew wê ewkê nadê te yanî. Wê encama ku tu hêvî dike jî nadê te ji ber ku ew dinyaya amatorî ku em dibêjin bêderfetiya de mecbûrî car caran ev hatiye serê me ku dixwaşlama dibêjin me sahne kişandiye bûye vîral sahna me herî hatiye hezkirin bêhemdî bi derfetên gelek xirab û kêm be ez bêjim teknîk jî wisa. Lê di Migoyê de me heziriya vî tiştî berî salekî kir em ser senaryoyê em awayekî kolektîf xebitîn dîsa kom Me ji bo ji xwe kanaleke televîzyon ya kurdî çêkiribû ev proje. Mixabin çênebû. Çênebû ew pêvajo ji ber pêvajoyên ji ber problemên polîtîk mixabinê wê wê bürokratîk. Proja me yanî me dawî kir me çar sezon me çêkiriba lê me sezonek ew jî bi zor bi dawî kir ew jî di wir de jî Mixabin hê em hê deyndarê me ne. Yanî ew kanal televîzyon naxwazim navê bêjim ew xwe nas dikin. Problemên wisa çêbûn kaş me got profesyonelî falan lê di nîvî de hat birîn. Me jî xwest êdî nîvî nehêlin em beşa heştan niha bûn neşaş bim ku min got hat betalkirin televîzyon. Reng tev guherî, karakter guherîn hin li mecbûr em çûne piçûkbûnê di derfeta de teknîkê de. Wer esil min got negihat li gor min weke ez jî xebatkarê di nav wê proje de bûm ji xwe çêkerê wê me jî wek lîstikvan jî çend caha de min cî girt. Tu ji min bipirsê negiha mixabin negiha armanca xwe. Îşev zehf ferqeke mezin yani. Ji ber îşev tê bîra min taybet ciwan biraz yê xwe wan ve dizanim. Telefonê hev dikim ku îşev wê îşev bi weşehay we jî hebe filan ser YouTubeê ser înternetê. Loma min yani min got min neşopand lê îşev min şopand heta ji dest dihat. Min got ka li gorî we hûn çêtir dizanin ji ber ku berhema we di nav miletê çawa wê rewşa wê. Yani tu ji min bipirsê ji min re ev encam derket, ev tecrûbe derket. Hin tiştên xwezayî ku ku ez bêjim xwestek tê de hebe, rih tê de hebe Carna ne hewcê prodîksiyonê ecêb in yan jî derfetên ecêb in ku tu bêjî a wila ez nikarim bigihim xeyala xwe. Carna tabî her tişt ne ew ke jî wisa bêderfetî jî çênabe carna hin şans jî helbet lazim e ew faktor jî girîng e yan jî tenê jî çênabe belkî ew kolektîvîzm lazim e çend kesê weke te ji te re lazim in. Loma îşev ew farqa wê dûr de derket ku di bêderfetiya de hem em zehftir gihîştin gel Û hem jî girt yanî bi rastî xwe cihê xwe girt weke rêzefîlm di medyaya kurdî de cihê xwe girt. Belê. Niha di nava van karan de helbet ji ber ku tu karê te ye, qada te ye, ez dixwazim tu hinekî qal bikî. Mesela pirsgirêkê wê dezavantaj ya jî avantaj ji bo kurdî çêkeriya fîlm ya jî rêzefîlmên kurdî. Li gorî yê dinyayê helbet problem heye ama li gorî te û pirsgirêkên sereke ya jî avantajên ku rê li ber te vedikin çi ne di karê we de? Yanî di çêkeriyê de te pirsî. Di çêkeriyê de tişta min dît va bêje heft heşt salên dawî ku ez di vê qadê de me. Niha mixabin problema herî ew ku fon yanî çêker ji xwe fona nabînin. Çêker bi xwe fona nabînin ku fona bidin ez bêjim ji bo setekî biafirînin yan ji setekî çêkin ku yan jî derhênera bişoxilin. Fonên ne ku ez bêjim êdî ez dixwazim ev merhale derbas bê tam sponsorî falan di her beşên cîhanê ji futbolê bigire tiştên endustriyel ev mantiq li ser sponsoriya diçe heta futbol û ez bêjim muzîk ew mantiqa sponsoriyê divê ji xwe di di kurdiyê de jî rûnê di wê piyasa kurdî de jî rûnê di rêzefîlm û sînemayê de jî. Lê ji xeynî wê yanî hin caran hin wext hene divê êdî weke derdekî em bên ber çavê xwe. Çima sînema me îro mesela qels e, çima kêm e, çêker çima yanî wê organîzasyonê nake, fîlmekî çênake. Hin caran alîkariyên fermî lazim in, mezin lazim in. Weke ku ez bêjim wextekî Îranê dabû ber xwe, sînema Îranê tedî navdar bû salên 50 şestî bi taybet. Bi budçeyên ecêb ên rêveberiyê bi dewletê çê bi pêşiya van kesa vekirin yanî di piçekî divê ev der dibe ji bo giştî yanî sînema demên herî kambax de ku bûbû pêşeng mesela ez bêjim bûbê cesaret ji bo gel ji bo civakê bi bandor e û dewletê hin qedexe li ser fîlma danîne zanin ku bandor e qedexe li ser sînema bi xwe danîne zanin ku çiqas digihê ku derê. Divê îro ev jî demekê em dizanibin 20 salê dawî hema bêjim. Derdekî me heye sînema heye jî yanî berî 20 sala li Vatmanê li sînema Yilmaz Güney hebû. Îro ew jî tune. Yani îro ji xwe tu ji gel bipirse sînema vekirê girtiye hatine girtin belkî doyas tê de mixabin. Nizan sînema edî mir an sax ma. Yani ew rewşeke wilo de ye. Ez dibêjim weke ziman ew jî girîng e, derdek e ji êdî ji wê mantiqa ku çêkera zêdetir Têkoşîna çekare derketiye ku herî sponsora û tişta peyde bike piçekî dî bi sazîbûn rêxistîbûn ez dibêjim ev problem divê werê rojevê. Yani piçekî dî weke çawa ziman em bi fermî ji xwe re dikin problem yani problem e ji xwe yani em vî derdî ji xwe re em tên pêşiya xwe çima ziman qels e çima ziman qels dibe çima ziman nayê axaftin. Sînema jî beşek ji vê yanî sînema jî. Bi ya min ziman bingeha hemû beşên hunerê ne. Yanî tiştê ku peyv û axaftin, gotin tê de hebe ziman ji xwe bingeha hemûyan e. Ji ber wê yekê helbet ne tenê mesela sînemayê, mesela şanoyê jî, mesela hemû beşên hunerê jî divê her qat ya jî her beş li ser pirsgirêkên xwe çi komxebat bin ya jî ser aliyên xwe yê dezavantajî ya jî aliyê xwe yê kêm li ser bixebitin danûstandinek wan hebin. Baş e ez vê meraq dikim yanî fikra te meraq dikim gorî te çi hêza sînemayê heye ku hunerên din jê bêpar in an jî sînema derdikeve pêş bi wê ewkê. Farqa wê. Erê, çi ferqe ye, çi cudahî ye? Çi xwe yanî erê xweş e pirseke super e. Yanî ji xwe ez dibêm mirov wê muqayeseyê nikarî bike mamoste di di ber beşê hunerê de, çand û hunerê de. Ji te wêne çiqa pêşketî yanî an jî muzîk çiqa ji wêjeyê pêştir e. Ew ji xwe nabe mesela muqayeseyê lê Bi min sînema ji xwe ev sazbûna va teva ye. Yanî wek çawa bêjim weke sazîbûna va teva oluşumek wek tu bêje ji xwe bê bê ku wêne tune bê sînema ez bêjim ne mumkun e bê ku şano tune bê sînema ne mumkun e bê ku dîmen tune bê sînema ne mumkun e ji xwe ev tiştên diyê çand û hunerê wek wêne roman karakterê tê de ji xwe feyza xwe ji wir digire yanî siûd ji wir digire sînema. Bi min biçekî farq hebe ew di wir de xwe derdixê holê ji ber ku tiştê ku sînema bi biçekî jî bi amûrên teknolojîk tabî pêkan e. Karê vê tiştê bike, karê dîmen bidê axaftin mesela. Wêne wêne bidê axaftin yan jî dikarê ew karakterê ku te di romana xwe de nivîsî, ew çîroka te di romana xwe de nivîsî Hişê însan, hişê xwîner û yan jî temaşevan terî neke, ez bi wê dîmen bidim. Yani farqa sînemayê piçekî li gor Ji ber dîtbariya wê. Dîtbariya wê û teknolojî tabii amûrê teknolojî gelek girîng in. Ji ber wê dikarê bêje sînema piçekî farq û meylî di vir de heye li gor beşê dî. Lê dîsa dibêjim bingeh ji xwe ev tişt in. Çawa te got ziman bingeha wê ye jî yanî ziman nabê ew pêwendî ji xwe tune yanî. Loma jî şano tune be, wêje tune be û ez bêjim ev beşên din ê hunerê tune bin, sînema jî ji xwe wê bi çi hebe. Rast e, van tev bi hev ve girêdayîn in. Te dî mesela tu li ser muzîkê difikirî, raste rast dengê xwe digihîne guhê însana, xwe digihîne dilê însana. Sînema jî hem dîmen e hem ew ke mesela şano jî hem ew hem ew ama belkî ji aliyê dîjîtalbûnê ve der ew qada wê firehtir dibe ji li gorî şanoyê. Avantajê wê zêdetir in jî. Yanî em bêjin lîstikek şanoyê bi li Amedê bê pêşkêşkirin li wir were lîstin temam li Mêrdîn temam ama sînema bi di heman Katê te dikare li her derê bê pêşandan. Yanî min berî niha jî got wek wek amûrekî dikarê sînemayê wek amûrekî propagandayê jî gelek cara bikar bêne. Dikarê sînemayê bi awayekî ku empatiya însan li hemberî xwezayê û heywana geştir bike dikarê bi amûrekî empatiyê bikar bêne. Sînema bi hêz e wek te got yanî. Ne tenê ji 500 kes an jî 1000 kes jî bê li wê qadê dilîzê û diçe wek şanoyê. Bi riya televîzyonê û platforma êdî ew ew sînor şikest yan îro yekî li li gundê xwe derdekî xwe dibêje an jî qabiliyeteka wî hebe bi awayekî xwe êdî digihêne cîhanê. Çekî bi tek amûrên teknolojiyê jî ev pêkan e. Sînema tabi dezavantajê wê jî ji bo sînemayê jî di vir de ne yani ewqas pêşketina sînemayê belkî yani sînema em dibêjin berî niha 20 sala jî gihiştina kesan û wan fîlma jî zehmet bû. Mesela peydakirina CDyekî yan jî fîlmekî îro 20 sal 20 sal berê û îro ne weke heve. Yani teknolojî tenê tabî ne ji bo sînemayê dixebite, ji bo hemî cûreyên dîn lê sînema di vir de piçekî dî ew yani bilêz ji ber ku dîtbarî ye her du jî nêzî hev in weke beş avantaj û dezavantajê xwe diçe. Niha mesela sînemayê de ji ber ku gelek binbeşê wê ne êdî ê teknîkî hene wek em bêjin çêkerî û derhênerî û asîstan û nizanim êdî heta xwe em tenê lîstikvan dibînin. Li gorî te rast em wek temaşeyan tenê lîstikvan dibînin yanî haya me ji wê paşxaneya wê tune ku çawa tê amadekirin çawa tê pijandin tenê em awayê wê serwîs kirî. Awayê wê pêşkêşî me tê kirin. Yanî em wî aktorî ya jî wê aktrîsê em dizanin lê esil ne kameraman ne belkî senarîst belkî ew ew pir pir li paş dimînin. Metbax. Ji ber wê yekê jî mesela hin hin pirsên teknîkî tim di hişê min de ew dibe ez difikirim mesela ez bi xwe wexta ku çîrokekê dinivîsim Ez herikîna wê ew dikim. Yani tê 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 tu dizane, tu saz dikî û tu dinivîsî. Niha ew çîrok li ber destê sînemagerekî bi dikeve dirûvekî din. Çawa dikeve dirûvekî din? Ji ber ku min nivîsî tu tenê lê difikiri yanî tu difikirî ew li cihekî ye, yekî din difikiri li cihekî din e. Ema wexta ku tê ber destê sînemager êdî kamera. Yanî kamera ez wê pir miraq dikim yanî gelo çîrok pir zelal li ku ê sînemager kameraya xwe dibêje kamera li vir bi ji vê derê dest pê bike û nizanim êdî pê biherike. Mesela hûn çawa wê biryarê didin wexta ku bi kamera li vê derê raweste û paşê ji vir hereket bike here êdî. Erê fêm kir. Yani mamoste ew ji xwe ew ke li gor ez bêjim tevgera sahneyê diguherê ew tişt ez bêjim ez sahne li gor aksiyona wê actiona wê yan sekin bûna wê an ka sahna me çi tişt e ji xwe ew tişt diguherê tevger û sekna kamerayê lê ew tişt xwe ji çêkeriyê wir de piçekî êdî dibe karê derhêner û derhênerê dîmenê piçekî teknîkî Ew dikin lê di vir de dîsa biryara herî qewîm ya ew yanî dawî ku ez bêjim xwediyê gotinê bi derhêner e. Ji xwe hin derhêner bi van teknîka êdî tên zanîn weke mesela Abbas Kiarostami weke trîpotek daniye ber trîpotê kamera xwe jiyan diherikê mesela ji xwe taybetmendiya wê an jî hin Nûrî Bîlgîn Ceylanê Tirka bi dîsa bû nêzî wê şêwazê dîmen dikişêne wek zêdetir ser fotoğraf disekinêne. Yani bu mirov wê ew kê de dibîne, di wê sahnê de dibîne ku kamera jî kêm zêde nalib tê ji xwe yani. An jî li gor êdî herikandina sahnê slow motion aktuel te digirê. Li gor êdî êdî sînema behreke mamoste tevî teknîk ekîpman jî Gelek ekîpman hene. Mesela li gor êdî tevgera kamerayê êdî tu hema bêje tu çi bixwazê dikarê dikarê bidê ku ekîpmanê te hebe. Lê ew tişt li gor êdî sekn û nêrîn û xizmeta senaryoyek çi bê biryara dawî ya derhêner û derhênerê dîmenê ye. Tabî di wir de jî ew jî ne ew ke yanî hema te kamera de wek min got Abbas Kiarostami wextê wî wêneyê dide te yanî sekinê jiyan de herikî yanî peyameka wî dûr de heye ew tenê ne ew ke yanî va sekinê min trîpod danî sabît açiyeka sabît na peyameka wî dûr de jî yan jî Stanley Kubrick wexta ew filmê wî yê Space 2001 ew meymûn wî hestî davêje jor Wê wê açê ew kamera jî derdikeve û fezayê te dît. Em diçin fezayê, êdî di nav fezayê de ew kamera wilo hêdî hêdî. Diçe ku wext dikuje di navê de di winda dibe. Ew qemer, qemerek derekî de platoyek be çiyek be dilîzê hêdî hêdî yanî bû çavê me êdî bo biriya çav em dikevin wê meselê. Yanî ew jî şêwazek e diguherê. Belê. Di fîlmekî de rîtm çawa mesela montajê derbas dike û dibe beşek ji hestê? Rîtm yanî ji xwe Mesela aslında montajê merheleyeke diye. Ji xwe set heye, miro senaryo set, derhêner ev qat tiştê me gotin set êdî çi jê derket parçe parçe ew dibe merheleyeke dî post prodüksiyon jê re dibêjin. Yani mesela montajê, kurgu montaj, tenê ne montaj reng û deng ew jî hene. Ew bi xwe ji xwe dinyayeke dî ye ku post prodüksiyon de ew mesela montajê dikaribe wê atmosfera filîm de qut neke. Yanî hin çimkî ji ber ku setê de hin mesela sahne hene girêdayî hev in em em yekî îro saet dehê sibehê dikişênin em ê ya dî roja dî sibehê bikişênin êdî ew atmosfer diguherê reng diguherê ew dengê çivîka diguherê her tişt yanî tu çiqa bi kostûmê tu baldar bî ew berdewamiya karakter û sahnê jî hin tişt diguherin di vir de îş dikeve milê montajê yanî ew tişta digot ew rîtma ku ji bo winda nebe ji wê setê me anî ew postprodüksiyonê êdî ew karê qurgi montajê yanî ew Divê hin kes mesela ez bêjim bi bilindkirina muzîkê vê tiştê dikin. Aksiyon e. Êdî te wek derhêner te tiştek aniye ber destê min, li wir muzîk tiştek tune. Li wir te bi serê xwe daye min, te ji min rave kiriye. Ez ê jî wek montaj tişta ku tu dixwazê mesela wek derhêner ez ê ji te re çêbikim. Vêca ew jî tarzeke karê wa yê pîsporî ye. Mesela hin ê ku karê qurgu montajê dikin, Tenê sahneyê dibirin reşahiyekî didin ez bêjim reşahiyeke cana saniyek cana sê çar xulek ew jî tiştekî dide peyam êdî ew jî bûye riya siyem ew jî wateyek ji xwe ji wir jî derketiye yanî yan jî ez bêjim hin sahnê nîvî de dibirin ku ez bêjim ew dihê jî diherikê tiştekê dî dixê nîvî tiştekî rojane belkî bê eleqe jî carekî dî vedigerê wê sahnê ew jî karê post prodüksiyonê karê te got ew rîtm rîtma ku temaşevan ji wê çîrokê qut neke. Yanî her car demekî ew seqansa dirêj em bîn demekî ne ew e. Carne reklamek jê re divê. Mesela qurgu montaj wê jî difikirê. Yan jî ez bêjim carne qurgu montaj sêr dike 12 13 deqa seqanseke tenê destê xwe nadî. Ew jî pîsporî ye yanî mudaxele nekirin jî pîsporî ye bi min. Ji ber ku erê diherike yanî hin navdartirîn îşte derhênerên cîhanê êdî tên qebûlkirin bi sekansê dirêj tên zanîn. Weke Tarkovskî dimeşê li wir lê yekî montajê ku wê rîtimê winda nekî zehf baş piştberdede jî heye. Ji ber ku ew çavê sêyem ew e, biryara dawî jî ew dide. Yanî di ku de bibirê, di ku de bidê, di ku de mudaxele neke, di ku de muzîkê bilind bike an jî ji xeynî vê deng û reng heye, ew jî zaf girîng e. Atmosferê. Teknîkî ne van. Teknîkî ne, te post prodüksiyon e, yanî montaj qurgu ev tiştên bêjin. Û ew jî bi serê xwe pîsporiyekî dixwazin, qabiliyet dixwazin û Ji xwe êdî bi demê re ev ev evê hevalê me post prodüksiyonê dixebitin mêjiya wa dihelê feqîran mamoste yani êdî ji êdî ji me fêm nakin. Êdî em tiştekî ji wan dibêjin disekinin di serê xwe de piştî astekî bersivdin. Ji ber ku di wê dijîtalîzmê de mêjiyê wa ez dibêjim dihelê yani êdî ew dibe. Dibe parçek ji heyata wa. Çawa lîstikvanek dikeve karakter cana ji projeyeke dirêj dixebite dikeve karakter karakter êdî hew karê ji karakter derkeve. Dibe karakterî. Nav me de jî ev tişt çêbûn. Mesela Ednan bû psîkopat. Di şevê de. Yani ew henek li cihekî ew jî yani gelek girîng e. Post prodüksiyon û rîtma ku te li setê kişandiye ti saleke dî tu didê post prodüksiyonê montajê divê ew rîtm winda nebe ew atmosfer. Ew jî berdewamî berdewamî her tişt bi rengê xwe bi dîmen bi atmosfer Karê wan jî têra xwe zehmet e weke derhêner û ez dibêjim çêker û lîstikvanan. Egît, li gorî te dîmenek ya jî bi awayê giştî dîmenek kengî dest bi axaftinê dikin? Aha. Çi pirsek xweş. Dîmenek mamoste yanî ez dibêm ku êdî ev qat tiştê vêga min ji te re behs kirin post prodüksiyonê derket bi min. Hênû dîmen dest bi axaftinê dike. Yanî li gor jargona sînemayê ji te re dibêjim. Yanî dîmen cana mirov weke derhênerkê ez dibêjim li gundekî ji mêzên aw dibêje çi çi sînematografyayê bilind e xweş e û ez dikarim li vir sahneyekê bikişêm lê mixabin ew nabê ew dîmen ew nabê destpêka fîlmê te ez dibêjim. Yan jî cana dibê ew feyza te ya derketina rê lê Heta tu dikevî wî karî, di wî karî de gelek tişt diguhertin. Û heta tu ji wî karî derdikevî, ji wê setê derdikevî tu dibînê ku ho ho ew dîmenê ku te got ez ê pê vî fîlmê kişêm ji post prodûksiyonê derketiye jî. Yanî loma ez dibêjim dîmen tamam feyza wê ew nuqte xala ku tu feyz jê bigirê tu bêje ha tamam ez tiştek hate bîra min ka ez bikeme riyekî ew tiştek dî êdî dîmen bê nivîs bê nizanim an jî. Lê yanî em dibe ku ew dîmen winda jî bê piştî wê post prodûksiyonê. Loma ez dibêjim wek sînemayê ku ez biaxivim dîmen piştî min di ekran de dît yanî ji wê post prodûksiyonê derket. Beyî ku bigihê bigihê temaşevan berî wê weke te dît teknîkê dem temaşe dikin. Ha ez ê bêjim êdî ev dîmen daha armanca xwe yanî. Êdî ew dîmen bê an jî çiqa guherî bê. Qurgucî û şerefa xwe. Dedî Egîd mesela fîlman him ji aliyê formê ve û ji aliyê ve naverokê ve wexta ku mirov lê diner. Yanî hûn wê çawa wê hevsengiya di navma nava forma fîlm de yanî ew çarçoveya wî û naveroka wê de hûn çawa diparêzin? Yanî senaryoyê heta keşanê wek ku dibêjin mamoste. Yanî em wela mixabin em naparêzin. Em nikarin biparêzin ji ber ku difirê. Vêga yanî ev esna pirse dike hema bersivayê pêşî de bû. Weke çawa min got çi dîmenekî feyz digirê. An jî tenê ne dîmen e, carna çîrok e mesela. Min pirtûka dike te xwend. An jî min beşek jê girt, min jê feyz girt. Ez ê bêjim ez bi vê derdikevime rê. Bi vê formê, bi vê konseptê ez ê serê xwe de çêbikim. Gava em dikevin rê heta ew dibe senaryo, heta di ekîpman û ekîbê didê hev derhêner û çêker tev ew pêvajo carna ew diçê ji destê te difirê diçê ha tabî ki ew dîsa dibe destpêkek weke qas kirî min got yanî dîsa ew form konseptek belkî tu piçekî şemitî bê tu çûbê derekewî lê ew parastin heta niha min bi xwe ez dibêjim ser navê xwe min Mixabin di heme hemû karê min de şemitiye. Yanî piçekî ew me nikaribû biparêzin. Yanî ev hatiye serê me. Helbet 100% ji xwe mirov nikare tiştê hişê xwe de pêk bîne. Me dîtiye ku beşê me guherîne. Yanî çawa em derketine rê, çawa çêb dereke dî ve. Lê dawî fikrek heye. Yanî çawa ez bi fermî nebêjim tekst û tu tekstê em didin qast qast tu vê bêjê xal û heta vurgû na ew. Fikir heye. Yanî biçek mesela em bêjin ev rêzefîlmê me ev beşa me xizmetî çi dike? Yanî dawî em ê çi bêjin? Dawî de ji xwe ew form ku tu wê bêjê em wê diparêzin. Dawî ji ber ku çerçoveyeka me heye, sînorê me hene, em zanin ji bo kî çi dikin. Em berî her çî gelekî bindest in û bê statû ne heta îro. Ji bo demê ku me rêzefîlm dikişand ez va dibêjim. Yanî em di axir heyş fikir hene em çi dikin. Lê got bêje di hêla wê profesyonel form û konsept me çaw parast heta ku derket hemberî temaşevan ew proje. Bi min gelek tişamitê mamoste lê fikir tê. Yani tişta te xwest bişem te jî weke fikrê nêzî wê fikirek digihênê temaşevan. Gelekî normal wa ji ber çi ji ber mesela ne tenê di sînemayê de ev tişt mirov nikare baş biparêze. Wek nivîskarek mesela beriya her tiştî hûn li ser senaryokê dimeşin. Wexta ku nivîskarek tiştê di hişê xwe de wek senaryo bixwaze binivîsî ji xwe tiştê di hişê xwe de temamî nikare daxe ser kaxiz. Ne mimkun e. Ji her herî kêm çiqas windahî hebe ya jî herî kêm ya jî herî zêde parastin bi çi awayî bi bi wî şiklî wê çêtir bir. Loma min got yanî hûn çawa wê ewka formê û naverokê diparêzin. Ji ber ku ne ez baş zanim ne mimkun e ku tu 100% biparêze. Yanî esas ji xwe bi destpêkê jî got li gor te êdî va deh salê dawî got ez nava karê çand û hunerê me ser navê xwe ez vê bêjim tecrübeyê min ev derxist pêşiya min ku 100% mirov ne li pey wê profesyoneliyê jî bê ji xwe. Erê fikrê xwe rajê, erê biparêze, erê bi armancekî derkeve rê, ez ê tiştek bikim. Ez piçekî di hêla teknîk û ekîpman û tiştê wisa dibêjim mamoste. Êdî ji bo ku tu bigihê xeyalê xwe, armancê xwe alternatîf gelek in yanî. Alternatîf gelek in û ew form, ew mesela konseptê weke te got wextê ku tu fikir dixê diyalog belkî te bi awayekî dî diyalog nivîsîbê lê ji ber ku dawiya dawî me bigihin heman armancê dibe ku wê konseptê biguherîn. Lê em ê bigihin wê armanca fikir yani. Di wê de guhertîn çê dibe. Baş e Egît mesela te pir hindik qal kir ji xwe min ê ev jî bipirsiye. Yani di vê sektorê de dî karî de hûn çiqas cih didin tesadufê yanî bi awayekî ku etehiyato çawa lê hato êdî. Etehiyato. Wala yanî ji xwe heyata me bûye. Etehiyato mamoste yanî mecbûr ji ber bêderfetiya mixabin ev tiştê serê me ku tu ji bipirsê helbet her kes dixwaze her tişt bi rêk û pêk bê çiqas ciyê dixwaşilan me û tesadûfa ji tê de hebe ez weke çêkerikî dixwazim mesela di wê seta ez tê de dixebitim her tişt xweş biherike stres çê nebe yanî li gor etîkbûna çêkeriyê û setê bimeşê lê tu bikê nekê tenê ne girêdayî derfeteya jî helbet carna hesabê tey malê û sûkê li hev dernakeve. Helbet. Loma ez dibêjim divê divê yanî berî her tiştî rihek hebe mamoste rihekî ku mirov jê bawer ke berî derfeta bê tiştek ew rihê ku êdî fikrek bê çi bê ya mesela karakter ji qast ew lîstikvan ji qast ji wî rihê qast bawer bê an çêker tenê nebêje derfet û derfet ji wî çêkeriya xwe êdî Bila navê populerbûn jî be an jî ji bo navê xwe derxê pêş an jî çand û hunera sînemaya gelê xwe hîç newke. Piçekî ji tiştekî bawer ke ku ji xeynî tiştên negatîf bibînê ji wî rihê ez dibêjim ê bimeşe yanî dimeşe jî bi awayekî. Hên ji ber ku tu çêkerekî sînemayê ez bi rastî jî di her Qadê de problem hene ya jî tiştên etîkî divê hebin. Li gorî te di sînema çêkeriya sînemayê de ya jî etîka çêkeriya sînemayê li ku derê dest pê bi çi awayî divê dest pê bikin? Etîkbûna wê yanî Çimkî karekî wexta ku li ser bingeheke etîkî nîn bi Piranî bi ser nakeve. Tê roja dawîn têk diçe. Heqîqet e yanî mirov digihîje heqîqeta xwe peqpeqonkê avê. Rast. Yanî cana şahidê mirov dibe peqpeqonkê avê de. Heqîqet tenê tabî ne ji bo sînemayê her hêlê heyatê mirov biçekî dirust û etîk tev bigerê ez ez jî ji vê bawer im ji wê felsefê ku mirov digihê ya xwe baş û xirab. Tabî êdî ew Yargiyê te yê ew kiçine ehlaqî li gor kesa jî ew diguherê êdî piçekî ji wê etîkbûnê derketiye mixabin. Lê bi min ê çêkeriyê wek qaskê dî jî min got yanî dê bêderfetî çê dibin mirov carna ji rihekî bawer dike, ji fikrekî bawer dike yan ji riyekî bawer dike. Heke çêker piçikî jî bê ew ew tê de hebe ew fikir, ew xwesteka sînemayê an her çi bê Feyza got derketina riya wî divê dirust bê ez bi min. Yanî di nav ew têkiliya di navbera teknîkê de û lîstikvana de heta derkeve post produksiyon û heta û temaşevan jî yanî hemû hêlê wê bi min divê divê ji xwe bi rûyekî ken bê ne bi rûyekî ken ev tişt naçin serî bi rûyekî ken û bi samîmiyeteka dirustî ez dibêjim yanî Bila ne ser wê mantiqa endustriyê û ev kar derkeve bi awayekî her kes di riya xwe de na. Loma min got yanî karê me piçekî dî ji wê kolektîfiyê derketin, ji wê dirustbûnê derketin. Ji ber ku mesela çêkeriya min ne çêkeriyeke ez bêjim min çêkir, min pere anîn yan jî derhênertiya Deniz ne bi derhênertiya ku me çû derhênerek ji wek proje anîn na. Em komek bûn. Dibe ku Deniz jî bûba çêker, ez bûba derhêner. Kolektîf. Kolektîf ew dirustbûn ji wir derket û me em bi hev re me jiyanek jî me dimeşand. Yani jiyana me jî bi hev re bû. Ew dirustbûna me ku di hevaltiyê de samimiyet me da hev ta bi tesîr li karê me jî kir. Yani çêkerî wek ez bêjim. Ez ez ji vê bawer dikim ku mirov piçekî ji heqîqetê bawer bike dirust tevbigerê û ew tevgera di navbera teknîk û her tişt heta senaryo û çîrokê. Ew e yanî ez wilo difikirim. Esil ev mesela ehlaqîbûn û ehlaqê kar divê di hemû beşan de, di hemû karan de zaten diyar be. Ji xwe me ew jî kir min ji bo îşev û min got. Wexta ku min hin tiştin pirsî te xweş bersivand te got hin karakterê me ji setê derketin êdî. Yanî wek Baqî, wek Ednan. Ednan got pêxwas. Pêxwas. Yanî ew ew bû. Ça bêjim şewqiya. Şewqiya. Ew êdî ji wê setê derket bi rastî jî nava miletê çû. Belkî jî mesela temaşevanê wan hê jî yanî gelek kes jê navê wan nizane tenê navê wî karakterî dizane. Û wiha dimeşe. Îja li gorî te yan çi dikî ku temaşevan piştî ku fîlm qediya jî li ser wê bifikire û êdî ji wek çawa ku lîstikvan ji rol dernakeve ew jî ji temaşevaniya xwe dernakeve. Yanî bi min ji xwe ew mesela Baqî, Şewqiya û Ednan û falan piçekî çima ket nav civakê ji karakter derket ket nav civakê êdî me li ser dîwaran nivîs didîtin xelkê dizewicîn pişt erebê xwe yê zewacê dinivîsin yanî bi wek îkon û derket bi taybet wa sê çar salê dawî piçekê dibêjim xwe tê de dîtin yanî gava Pirsa te jî asta bi vê ve girêdayî ye ku temaşevan xwe tiştekî de dibîne an jî bila xeyal be, bila tiştekî nehatibe serî wî an jî her çi be fikr û felsefek ramanek be. Gava temaşevan xwe û tiştekî aîdî xwe di wî tiştê dibîne bi min ez dibêjim êdî êdî ew tişt ew hêzkirin be ew çi be êdî navê wê ew kar êdî piçekî êdî bi serkeftî dibe. Di îşev de jî ev çêbû yanî Baqî mesela Baqî xalê me tevya bû ez bêjim şewqiya dengekî derve ê taxê ê xaltîke ku di zaroktiya me teva de hebû ev hatin dîtin û gotinê wê gotinê wê mamoste me bi taybet gotinê basît lê ez çawa bêjim basît xwezayî samîmî ku ne ez bêjim zêde çêker em pê bilîzin Kurdî akademî ku nav neynok ez bêjim bosa pey wê tiştê bikevin Ji civakê min xwest bi her tiştê xwe ji civakê yanî heta ew tiştên ku hevala rexne dikirin siqêfê wê navî nokte bêjim bi wê bigire heta gengeşiyê wan henekê wan çîrokê dihatin serê wan me ji civakê digirtin. Civak û civakê ji xwe tê re dît girt yanî wek nizan Erdal Qeyayê navê hê gelek temaşevanê me î şevê falan dibêjin baqî hê jî wî li derve dimîne baqî abê diçin mesela standa abê wî hê jî ew bi xwe jî behs dike car caran jê re dibêjin baqî abê yanî navê weke Şaban çawa bû Kemal Sunal bû Şaban di îkonekî Tirka de hin tişt wilo dibin. û hevalê dî jî her wisa Ednan yani Ednan jî bû psîkopat û mama yanî xwe tê dîtin demekî psîkopatê me xwe bi Ednan de dîtine ew jî ji ber ku beşek ji heyatê ye jiyanê ye û her wiha ev karakterê me dî jî û çîrokê me bi xwe jî çîrok çîrokê me bûn mamoste yanî Caran tiştin dihatin serê me û me digot beşeka me derket. Me di projeyeke xwe de îşevan min goyê de me dîrekt me weke set êdî ew ekîba ku ez bêjim senaryo falan baş saz bike me derdixist weke beş me dikişand. Gelek beşê me wilo hene yanî. Gelek çîrokê hatine serê me naskiriyê me me weke tîrad û replik û diyalog sahne me xistinê de ye. Yani heyat bi xwe bû ji ber wê girt ez dibêjim. Baş e, ekî li gorî te di sînemageriya kurdî de ya jî sînemaya kurdî de kîjan nêrîn ya jî kîjan form hê nehatî ceribandin? Yani wek form esas ez dibêjim sînema kurdî de ji xwe hema bêje 20 salê dawî tevgerbûnek nîne sista mixabin. Divê divê ewil ew hişmendî ku em piçekî ji qilîşeya derkevin. Yanî tamam ew ji xwe gava mirov ew qalibê xwe şikan, ew qilîşe ji wa qilîşeya derket êdî rêyeke nû da ber xwe êdî tu dikarî formekî bi xwe jî biafirînî. Tu ne mecbûrî formeke ez bêjim kêm û li Latîn Amerîkayê an jî Japona bi teknîka şewaza Koreyê ya tu dibêjî ha kawira em jî divê adapteyî sînema kurdî bikin. Ji xwe bi min ev şaş jî her kes her gel bi rengê xwe divê di wê arênayê de jî cihê xwe bigire û ji bo wê jî nehewce tu bêjî ez ka ez ê fîlmekî navnetewî bikişênim an jî tiştekî navnetewî çêbikim ka yekê îspanyolî temaşe bike çawa be. Na yanî êşa dayikeke îspanyolî jî eynî ye, kena wê jî eynî ye. Ew jî bi rengê xwe çêdikin hate heta ba me yanî loma qedir da zimanê xwe û naverokê tarz şêwaz her çi bêne ew form. Bica di kurdî de jî mixabin yanî ama herî dawî heftiya çûyî li Amedê konferansek hate mesela darxistin ser. Konferansa problemên ziman zimanê Kurdî ji xeynî wê ya sînema Kurdî jî hat. Ji xeynî ya ziman di heman hefteyê de bûn neşaş bûm. Bi sedan kes vexwendname bi weşandin hatin nîqaş kirin ez bawerim di sê roj ew kirin lê mesela rexneya min ji bo vê çi ye heman weke çawa dibêje kultur haftası werin em çalıştayê çêkin heman dubare ya sêyemîn ya çaremîn ya pêncemîn Ji ber ku ne mihrîcana fîlm û şanoyê tiştên nû jî lê nayên zêdekirin. Heman problem, her sal heman problem. Çima kurdî qels dibin yan jî çima sînemayê de em pêş nakevin? Ya sînemayê de jî bi min yanî ji hilbijartina form û ewkên cuda û teknîkên cuda zêdetir mamoste ez difikirim em ji pêşî vî qalibê xwe vî kefenê xwe bi xwe biqetênin. Em biçekî çavê xwe vekin, em ji va klîşeyê xwe biçekî Ka tamam dinya wê dike ez çi bikim yanî. Kam gavekî bavêjim. Ji xeynî va madeyê fermî. Gelekî tu Min got gelekî girîng wexta ku mirov ji wan tiştên xwe yê êdî ji rêzê bûn pirsgirêkên ku bûnin tiştên ji rêzê ê jiyana me yî kar a rojane heta tu xwe jê xilas neke yanî tê tim gilî û gazin bi. A girîng tu tu rêyekê bibînî xwe jê xilas bike. Yani mixabin em jî yan piçek rexneya min li ser vê tiştê helbet ya kedawa sax bê gelek qedre yanî kom xebatên bi vî rengî lê ku pratîk hebe yanî ku ten tenê teoriye de mênê ten nenê ya sînema ya ziman jî yanî hemî beşên hune çand û hunerê tenê teoriye de mênê feyda wê êl çi bê kî ro bi ro em dibînin çawa dimirê mixabin nav civakê de de jî û di medya dîjîtal de jî. Loma ez dibêjim ew teorî û pratîka me ji xwe di nav nakokiya de biecî. Ew hevdî nagirê, ew rexne li ser wê û piçekî ji xwe li ser milê va heval e ji ber ku hêz destê wa de ye em ew jî zanin em jî zanin. Ev hevalên bi taybet ku di saziya de ku di dezgehan de rêvebirên van tiştan e divê hay ji vê tiştê hebin rêyeke nû peyde bikin yanî. Bila yekî afirîner derkeve bêje vayê min tiştek kir ka werin çawa ye mesele. Ji xwe rengekî nû tiştekî şewazeke nû belkî ekoleke kurdî ji vir derket ji bo sînemayê. Bi rengê xwe yê bi çanda xwe. Loma ji wê şibandinê zêdetir mamoste ez dixwazim ku ev 20 salên dawî ku piçekî rizî bû me werê merheleyeke dî bi rengê me êdî ka kî çawa dike ji bo sînema kurdî. Belê. Kam hinekî ji van tiştên pirsgirêkî filan derkevin. Ew lîstikek we jî hebû. Seyrana li Çeper. Seyrana li Çeper. Şanoyê. Ew niha hûn nalîzin. Na, ew jî ew jî dema esas navbera her du rêze fîlma de me çêkir ji ber ku. Wekî bêhnvedanekê. Bêhnvedanek ji ber ku kom jî belav nebe nerevin yanî. Tê bîran baş tê bîran. Ji ew navber navberên problem in. Te dî kar tune, tiştek tune, tev aciz dibin, bev rêj dijîn. Weke bûk û xesûwa dikevin re qirka hev. Êdî ew merhela aciziyê dest pê dike, piçekî aslında jiyana me jî bi hev re bûn, weke malbatê bûn. Me Ev çend car e tu dibêjî hûn Em dem- setekê li malekê Ji xeynî setê malê me jî yek bûn. Mesela ez Deniz, ez Bahoz, Rozerîn, Gulan, hevalê me Hebîb, Vedat, Veysel em 12 13 kesê demirbaş hebûn. Malek mezin de bûn. Di malê me hebûn. Û ji xeynî wê me karê xwe jî hema. Ji xeyn tabî di va hin proje ku me çêdikirin me ji derve takviyet xwest. Weke wextê rêzefîlm bû me bi qasî xwe jî ji derve anîn. Yan jî şano bû me mamoste Nazmî Qaraman ji şanoya bajara Amedê anî ku wê pêvajo ji bo me rêveberiyê bike, derhêneriya me bike, Seyrana li Çeper. Ew weke proje tevlî me bû. Yanî jiyana me bi hev re bû. Vêca navbera her du rêzefîlma Me xwest em berdewam bikin. Teksteka xweş hebû Seyrana li Çeper. Ew jî lîstikeka bawerim Spanyolî ye ser bêwatebûna şer e yanî meselaya polîtîk e biçekî. Tabî absurd bû. Em nêzî deh bajara geriyan me nêzî 20 lîstika min lîstin heta erdhêja berî 2022. A berî çar sal heta hingî. 23. Erê. Hingî jî êdî ew jî dayî bû. Bû keta arşîvê. Belê belê. Egît em hêdî hêdî ber dawiya bernameyê ve tên lê esil pirsa ya jî miraqa herî ew min hişt dawiyê. Wekî proje, projeyên nû. Çünkü ev tiştên ku me qal kir giş tiştên ku pêk hatine. Helbet divê em qala wan bikin ama ji bo berdewamiya vî karî proje lazim in, projeyên nû lazim in, karê nû lazim in. Berhemên nû lazim in. Ez dixwazim yanî projeyên tên nû hene yan na ku hene çi ne tu ji me re qal bike. Yanî halê hazir destê me de ku ev salek zêde jî me keşaneyê dikirin belgeselek hebû. Min derhênerî dikir. Min derhêneriya wê kir û wek çêkerî jî Nîsk Huner kir. Yan dîsa saziya me ne fermî ye lê weke însiyatîfeke, komeke. Me keşaneyê xilas kirin niha di asta post prodüksiyonê de ye lê mixabin hin ji ber wê jî problemên taybet derketin ew kesên ku me ew kişandin filan hin dîmenê wan de. Niha me ew sekinandiye lê ez bawer im demek nêz de ew ê jî êdî dîsa ew ê post prodüksiyon karê xwe dewam bike weke belgesel em ê biweşênin. Û ji xeynî wê destê min de Senaryoya ku min nivîsiye min bi xwe min li serê lêkolîn kir û min bi xwe xwest fîlmekî metrajdirêj ê biyografîk li ser jiyana Hozan Serhat. Hozan Serhat. Belê min du sal nêzî du sala min û çend hevalên alîkarî jî kirin helbet. Min lêkolîn kirin û ez çûm min hevdîtin birayê wî re û kesên wî nas kirin wext pê re derbas kirine. Me kirin û asta senaryoyê jî me xwe girte kampekî nêzî sê meha hevalên ku alîkar jî dan û me çîroka xwe derxist, senaryo derxist. Tabî helbet kêmasiyê wê jî hê li gor min hene. Lê ez zanim ku senaryoyeke me êdî tiştekî di serê min de fikrek heye ku ez dibêjim min wext dabû ber xwe ku ez îsal Nîsanê de dest pê bikim saeyê de lê mixabin ji ber derfetiya min piçek dî da paş û min wextek neda pêşiya xwe vê carê teqvîmek. Lê her ji xwe yanî bêje wek ez fîlmê xwe yê kariyerê lê dinêrim zaf dixwazim yanî belkî ez ew mûlo daye pêşiya xwe ku heta ez wî wî fîlmê xwe nekişênim ez ji vê piyaseyê xwe nedim alîkî yan jî tiştekî dî cuda nekim. Wilo ez dixwazim ew niha pêşiya min e. Çi çi ew çi problem heye ji aliyê ekonomîk vê ji aliyê kastê vê ji aliyê mekan vê ji bo Yanî ji bo ku hûn dest pê nekin. Esas ez hatibûm asta senaryo jî bêjim ku ez karibim bidim qastê û teknîkê. Hatim wê astê ku em karin mesela ku me her tişt hilbijart bane em nehatine wê astê. Mekanê me falan hazir be. Karim wa teksta belav bikim ku fîlmek jê derkeve lê ew bi xwe ji ber ku pêvajoyeke zêde zor e divêt bidê ber çav. Mesela derketina te ya rê pêşî bi Tu divêt budçeya xwe temam bikê ji bo tu derkeve rê. Budçe mînak ez didim bila çar milyonê tirka bê. Ji bo wê ji xwe tê sê mehî bidê pêşiya xwe. Bi wê re divê ku tu bi derhênerekî re, derhênerê dîmenê an jî bi komas hunerê re tu bixebitê divê tu tu wa saz bikê ji niha ve. Heta tu werê setê ji xwe salek ji te re lazim e yanî. Û ew sal jî tabî bi derfetên aborî jî lazim e. Û mixabin min îsal meyzan rewşa xwe û ev enerjî û ew atmosfer min got yanî ew ê ne bi dilê min bimeşê. Loma min piçek weka dibêjin danî Texîr kir. Ev texîr kir danî wir. İnşallah di pêşeroj de zêde ne dûr jî ez ê dest pê bikim. Ya bi esas piçekî fikrê min di vir de belkî ecêb û guherî jî. Ez çûm fîlmekî li vir Mano Xelîl Cîran. Ez çûm fîlmê wî temaşe kir, fîlmekî şîrîn xweşik çêkiribû. Min zaf eciband jî. Bi dawiya fîlm de hin tişt gotin. Go ev fîlm, go çîroka vî fîlmî go 22 sala berîkam de ye. Bandoreke ecêb li ser min kir. Go 22 sala berîkam de ev senaryo. Min roja herî xweş digeriya. Min derfetê herî baş ku ez bêjim ne tenê aborî, her tişt psîkolojîk jî. Ez min ewilo da ber xwe bandor li ser min kir wê gotina wî piçekî di Serhat de jî bi got tamam çima ez piçekî zêde piçekî bênafir e. Helbet helbet bira tiştekî baş bi bira bira qet kê çend meh ya jî salek paş ket. Loma min jî piçekî lê her heye wek ku ez tiştekî çêkim înşallah em nemirin ez ê min daye ber xwe em ê çêbikin hevalê xwe yê komê re. Ê baş e ez wek pirsa dawîn ez êdî ji miraqê ez dipirsim. Egît Yên xeyretê herî mezin wekî pêvajoyek nêz di sînemaya kurdî de çi ye? Xeyala min yani xeyaleka min lo tune bi rastî ku ez vêga xeyal bikim. Yani mesela te gotiye ez heta vî fîlmî çênekim ez naxwazim ji vê piyaseyê xwe bikişînim. Belê. Yanî ji xwe ez ê bihatim wir. Wek ku dibêje xeyal di nav sînema kurdî de teke kesî ji bo xwe Elbet ya min ew e ez fîlmê Serhat bikişênim û ez duya wî jî difikirim, weke du fîlm difikirim. Ev yek min te amade kiriye lê piştî tevlîbûn û heta şehadeta wî min tenê wek tiştek tune yanî min nenivîsiye jî. Wek ew xeyaleke tekekesî ez dixwazim ji bo xwe lê got giştî dibêjê ji bo sînema kurdî ez dixwazim ew min pêşî jî got etîkbûna çawa di çêkeriyê de lazim e di rêveberiya saziya de jî ew têkiliyan Peywendiyê de jî, di ziman de jî, di uslûb de jî yanî ez dixwazim wisa tekîliyek ku mesela. Saziyê me yên sînemayê erê hê çi bin, bibin weke mala gel, weke lokalê. Tê bîna min dema min ciwan bûn, lokalê me yê bi vî rengî hebûn, cihên çand û hunerê weke NÇM'ê. Gel diçû dirûnişt, çay vedixwar, samîmiyetek, tiştek, rêxistinbûnek jî dûr derdikevê, hevdî nas dikin. Lê mixabin îro saziyê me wilo lê hatine ku bûne weke şirketê taybet ku îro herê yanî ev bi min şaş e divê pêşî ev bişkê weke xeyalkê ez bêjim gerek bi xwe vexwe name bo her kesî bişênin herin ew têkilî pêwendî bêyî bêyî yargiya bêyî tiştê din bêyî dijberiyê Ewil ez vê dixwazim ku mesela maleke, lokaleke hunerê, sînemayê hebe ku her kes xwe tê de cî bigirê. Lê got dibin ez bêjim fikr û ew êdî piştî ew fikir ser kesan bo berjewendiya wan şexsî li gor wê bimeşênin û mixabin niha saziyê me hema hema bêje gelek jê di vê rewşê de ne. Yanî ew dibe wê ew kê ku welatparêzê xwe jî ji xwe bixeydênin. Yanî ji xwe dev ji wê rêxistina gel, ez bêjim rêxistinbûna civakê berde, tiştên ku ji xwe dil daye te, yanî tê wa jî ji xwe dûr bixê. Mixabin niha rewş divê di vê merhalê de yanî sîstema ya me ya ku êdî navê sîstem bê çi bê nizam nameşê piçekî wek tu ji min pirsî xitimiye, riziyê jî. Û wek min got yanî bi komxebata û komcivîna û çalıştay û konferansa jî demekî çare nabînê çimkî weke bûye kultur haftası, üçüncüsü, dörtüncüsü tirkî dibêjin sêyem, çarem, pêncem. Ma tine şanoyî her tamam şanoyê de ev lazim e, sînemayê de ji bo festîvalê ev lazim e. Lê problema de tiştên teorîk û pratîk ku em karibin gaveke baş bavêjin divê em ji xwe pêşî ji ev dî nexeydin yanî kesên ku hevalên me ji xwe bi taybet li saziyan ew heqê wan nîne ji kesî bixeydin ji ber ku temsîliyeteke te ew temsîliyet temsîliyeteke gelekî ye jî yanî li gor hestê te û li gor berjewendî ar her çi bê divê tu xwe ji wir derxî gava yek layîqî wir bê herê wir bêje tamam hestê min her tiştê min li vî alî ez îro Li ser vê tevgerê, li ser vê her çi bê saziyê û dezgehê ez zê karekî çiqa xizmeta wî tiştî bikim. Lê mixabin ji ber ku rû naguherin hema heman rû ne li her derî. Ev pirsgirêkên hemî dinyayê ne jî bawer tenê ne li Bakur. Rast. Divê ev tişt bişkê. Dibêjim. Hêvîdar im her tişt birê baş. Gelekî gelekî kêfxweş im. Ez jî wisa. Civata gelek xweş bû. Gotinek tê dawîn hebe kerem bike. Spas dikim mala we ava dîsa dibêjim pîroz bê ji bo medyaya kurdî û cîhanî jî Nûçe TV û bernama te jî mamoste. Gelek spas gelek spas mala te ava bi dubare mala vayiyê li te dikim. Baş. Belê bînerên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameyeke din heta hefteyeke din û bi mêvanekî din em ê dîsa pêşberî we bin niha bimînin di xweşiyê de.